Sebîha Emara. Em ji mintiqeyê vêrê Şehban e. Niha berê wedê jin yanî cem me Şehba li çirk heval hatin ser ketin yanî texîr çêbû. Çikî milet pêş ket emanê çêbû. Şixulî jin yanî derkete muessesat û pir xweş bû. Milet vê derkêna mirtah e. Bes çikî ew Tirkî yanî tewr temê xwe nodê milet ebeden. Yanî dûm xero dike li şebî Sûrî gişkî yanî ne bê kurmanc gişkî li ser kurmanc li ereba li tirka li ermeliya mesîhiya ha mentîqa îhtîlal kiriye yanî em dibîsin şekel milewan wê lê çêkirî nifûsa çê dike Ê pero dixeyirîne yanî erdê Sûrî gî yek e. Milet cem me yanî tiştek cem me ferq ne kurmanc yanî ne ereb vir qisol em tê de eşyan û heta rûyî îro yanî cem me tiştek tune yanî ferq cem me tune ew ya hotî ferqê dikêkî ye. Yanî em dixwazin ji alem ji dewletê derve gişkî yanî çi dixwaze ji me. Yanî vir qisol e bindest e yanî ne bes e. Û elhamdulillah niha jî vê derkê çi em mirtah e, emanê hê, ne mişkile hê, ne tiştek hê cem me. Yanî wed'î me bi ser ket. Niha vê derkê esasotî me yanî korî jin hê, jinî şehba yanî em pêş ketin jî. Yanî em heqê me derket. Navî min Roceng Esmen e, hevseroka Belediyê Nahiya Ehrezê. Em wek jinên Şehba tesîrê dîn li ser me pir bû, adet teqalîd hebû, nîzamê dewletê hebû. Hîro meselen hin malbat bihatana ziyaretî nameşî hîro jin û mêr teve hevdirûn in. Jinê li hember mêr rabiya şorek bikira hev tişta tune bû. Tesîrê adet teqalîd pir li me hebû. Emana badî derbaskirina meşrûa netewa demokratîk li vê derkênê mentîqa Şehbe bûyî em hîro dibînin jinên Şehba derdikevin ciyê xwe di saziya de dibînin kar dikin bi hev re. Yanî fikr û felsefê Serok Apo hîro jinên Şehba ji xewa mirinê rakirin bi rastî yanî hîro jin dibîne çi heqê xwe heye çi tune wekhevî navberê jin û mêr de hîro em nabêjin bes jin xelas jin tenê kê îdarekê na karî me hevbeş e yanî teve hev e hîro çeqas nîzam derketin Çeqas vê derkênê mentîqê Şehbe pir yanî dewlet hatin, çeqas ehzab hatin yekî bi bi heqê jinê dey nekir. Feqet meşrû li ummê demokratiyê wê hewane ê bi navî Uxuwêt Şuûb ban dikî û em jî vê derkênê mentîqê Şehbe mentîqa muhasara, mentîqekî hîsar e. Ruxmî qezîfit herro tênî mentîqê, ruxmî fiten herb li xasa ê çê dibî li vê derkênê mentîqê Şehbe de emana nahiyê fikr û felsef Serok Apo de me xwe dagirtiye û em ti cara em qebûl nakin ev fitnê vê derkênê çê dibinî û çeqas hicûmet qesif jî çê bin emana miletî me li vê derkênê rêxistinkiriye li ber xwe didê. Li ber xwe dide û em ti carî qebûl nakin û em bi em ji dewletê em û em jî ban dikin bi ji dewletê net dewletê di heymenî re ema hûn dibên hiqûq li însan ema we hiqûq li însan ji dewletê xwe tenê re çêkirî lê ema we ji dewleta giştiya re çêkirî we ji cemî şiûb re we çêkirî ema hîro hûn dibînin Qesif dibê, fiten çê dibê, ema qe dewletekê giya çavî dewleta gîştiya girtiye. Meşrûê me meşrûekî însanî ye, wekhevî ye, dîmoqratî ye û em ti carî qebûl nakin ji dewleta gîştiya re no hev ve komkujî li ser me werine çêkirin. Ema çeqas çê bibin em kê ber xwe bidin û em ti carî jî em. Ji qe dewletekê re jî em serî xwe dana. Rixmê rixm mentiqa muhasara, rixme rixmî imkaniyetê mewcûd ê îdara zetiyê de hey ema em xizmetî miletê xwe dikin û çeqas Yanî me berê jî dî zatî dewle zihniyata dewletê berê dewlet hebû ema aryefê li vê derkênê em wek gund haqa ijmar ê kar dikirinî di vê mentîqê de me nedidî haqas zehmetî me nedidî haqas kar xebat li vê vê derkênê vê mentîqê de me nedidî emana derbasbûna îdara zetiyê pir hin motacî kar bûn ema ketine kar û miletekî vekiriye yanî kanê her tiştî bike. Ema berê dewlet hebû, zihniyet hebû, hidûd ji milet re danîbûn. Ema xêrcî vî hidûdî nema win derbas kin. Ema na vê gavkênê miletî serbest e. Rixmî qezeê fûtişt hicûme tênî û meczere çêdibinî di mentîqa de. Ema em dibên yanî rixmî vî tiştî em ber xwe didin û emen istiqrar jî heye. Acî vî tiştî de û em ti carê jî zatî em em ti carê jî zatî em nabên ino wek mentîqê Şehbe vê derkênê em dîsa ji vê derkênê jî derneke em derkevin em ji vê derênê jî dernakevin û ema çi çi ciyê muhtel ê dewletê de jî em dibên em ê rizgar bikin. Wek mentîqê Şehba giştî hên nîvi maye me rizgar nekirî em ê rizgar bikin Efrîn, Serê Kaniyê û em ti carê jî serî xwe dana xwe ji qe dewletekê re.